پشتی سالکê ji şer û cengê Kobanê kerasekî spî li xwe dike. Di sala borî da di van deman da li Kobanê pevçûn di nav kolanan da diqewimî. Lê sala 2016 li Kobanê bi barana berfê dest pê dike. Ji roja yekê ji sala nû da bahozek ji serme û berfê dest pê kir û mal û kolanên Kobanê bi rengê spî xwe xemilandin. Berf hinek şahî xist nav dilê Kobaniyan û zarok da ketin nav kolan û gulistanan û dest bi pevçûnan kirin. Lê vê carê ne pevçûnên biçekanin, pevçûnên aştiyê yên berfê ne. Barana berfê wek nîşana xêrêtê naskirin li Kobanê û hêviya her kesî got sala nû bibe sala aştî û aramiyê li Kobanê. تنافر بعد سالك اشتركي هاتن بسالك هنا برف دوباره عرض جور بیا پرخاشه یعنی حین هوا خام دریزنا برفه یعنی پرخاشه بداره والله حروتنا برفی رو برفه ما قام هرن درک مشوار بلیزن مشوار دریزنا برف واتی دنگ جور بی خاشه تو که ورن از هوا خام Barana berfê ta demekê rengê wêran û xerabûnê dibin kerasê xwe yî spî da vedşîre, lê rastiyê naguhere. Berf ne tenê kêf û şahiyê bixwaretîne, lê serme û seqayê jî bixwaretîne. Lewra jî tirsa xelkê Kobanê ew e got ev bahoz û berf dirêj bike, ji ber got rewşa wêran û xerabûnê wê gelek aloziyan çêbike li cem welatiyan. برفوری جوی خوشه ملت دیگی کیف خوشه بس دنیا صوره یعنی مول پر شعاتینا او ملت رزیل بی ملت پریشان بی اشته یعنی بینو گوتی و برفه و او ملت سوبی تنا موضوع تنا خانه شعاتینا خورنا کیما تشت پر کیما یعنی و داختی داش لمات که او دکه پر تشت ما کیم کرنه Bihêviya gojiyana wan spî be wek rengê berfê li her kolan û gulistanekê zarokên Kobanê lîstokên xwe li ser berfê danîne û bi kêf û şahî ta demekê welatiyên Kobanê navberekê didin xwe ji rewşa şer û ceng û metirsiyê. Ji niha ta wê demê welatiyên Kobanê bi berfê re micûl dibin. Mahmûd Walî Dengê Amerîka, Kobanê.